لهمبر خرابیه باشیه بکار بێنە وێ دەمێ تێب بێ خۆدیێ خراپە نازمانە ژنەیارێک خۆ حەز بکەن وا بهیستیە بۆ هاتیە بۆ دل لە جیرانێ خوا حەز بکەن ji dijminê xwe jî bibe lê belê ez ji we re dibêjim jinarên xwe hez bikin û ji bona yên bû zulmê li we dikin dua bikin wisa bû hûn bibin zarokên dadê xwe yê ezmana ji ber ku ew roja xwe him li ser qencan him jî li ser xeraban re hindine û baranê him li ser rastan ve him jî li ser çatan ve dibarîne gel hûn tenê ji hezkiriyên xwe hez bikin madê çi qenciya wan ji we re bibe ma karmendên bacî ji wisa nakin û eger hûn tenê silavê bidin biranên xwe ma hûn çi tiştî ji yên dîn zêdetir dikin ma peresta jî wisa nakin ji ber wê yekê çawa qurbanê wê ezmana kabila û ji wisa kamil be matta pênc jinayên xwe hez bikin pertûka pîroz